ser vê dikê ku çîrok diafirin, pirs tên kirin û rastî jî peyda dibin, programa Biodrama berdewam e. Di beşên berê de bi kesayetên şanomezinkirin derbas bû. Yên ku bi gavên pîroz û bîreweriya zindî reng û teşe dane di keya şano. Ji textekî bêdeng jiyan vejandin. Bi nifşeke ku şopa wan li ser dikeya şano hatiye kolan, rih spî kirine. Di her terkeke di rûyê wan de kewalîsên êşa bêdeng veşartiye. Gotin, Şano ne tenê neynik e, lê belê bedenga mafê hebûnê ye. Tîrêjên ku mizgînî dane pêşerojê. Îro perdeya me li ser werzeke nû vedibe, lê vê carê şanogerên ciwan in. Li ser dengên bi rîtma şano deng didin. Hewldanên xwe ji xewn û sergoriyan dineqişînin. Bi baweriya şano hîn heye û giring e. Bawer in ku şano ne tenê kevneşopî ye, lê belê projeya jiyanê ye. Em nêzîkî wan bibin, li wan guhdar bikin, ji destpêka wan, ji coşa wan, ji bedelê wan bê şano di jiyana we de çi ye? Ev çar sal in ez di girtîgeha modern de hatime girtin. Û sûc? Êrîşkirina li ser mulkiyeta şexsî û zagonên ku wê diparêze. Li dijî hemû kesên ku dixwazin her tiştî bixin bin mulkiyeta xwe ya şexsî. Her tiştî. Lê her tiştî. Hişê me, fikr û ramanên me, peyv û gotinên me, lebat û helwestên me, karên me, hezkirin û evînên me, bi kurtasî hemû jiyana me. Patronê dewleta hiqûqê. Ji ber vê yekê we xwestin min tune bikin. Ji holê rakin. Wexta ku hemû kes li hemberî zagonê we yên pîroz serî bitewînin, wê çaxê zagonê we ji bo hemî kesî dibe wekhev. We azatî û wekheviya jinê derxist asta herî jor. Bi rastî jî we mîna jinekê, bi rastî jî we weke jinekê li min mîna mêrekî ceza birî. Hat tu şerê me dikî yadê qurbanê. Wala bijî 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 ev çi wilo ev ensêrtatê xweşikin û ev wilo hestê yanî ev rû wilo tu rûyekî cidî. Spas. Tu le bikî wilo pêşiya kamîrê û te ev monolog cihanê got. Na. Pirsgirêk ba te hebû? Na. Bijî ji te re. Tu amade yî ji bo pirsa? E. Tamam baş. Şevîn tu kamîra xwe pêşî bine. Tamam. Diyo flash pirsin kurt in. Bersevin kurt. Bersev yan wê bi mask be yan jî wê bi berseveke kurt be. Tamam? Okey. Cara yekem tu ser dikê derket mask. Heger ez ji te re bêjim şano mirovek e, dê çawa wî pesn bide? Bi gotinekî. Ew ji bo min jiyanek e yanî. Şano jiyanekî taybet e, hezkirinek e, girêdanek e û xeyalekî mezin. Tiştê herî zehmet. Di jiyana Şevîn de weke şanoger di derbas bû li ser dikê çi bû bersiv? Herî zehmet. Ekîd helek helbet gelek pirsgirêk ser te derbas bûn. Lê pirsgirêka herî zehmet çi ye? Û a ku min derbas kir. A ku te derbas kir, he, ji ber pirsgirêka herî mezin dema ku mero wê derbas dike. Derbas dike. Helbet. Dema ku ez li hemberî hin kesan derketim û min ew sînor şikand, hem ji civakê bûn hem ji malbatê bûn û min karîbû ku wek niha wek şanogerekî li ser lingê xwe bisekinim. Şano dikare jiyana mirovekî biguhere, wî mirovî biguhere, wî mirovî pêş bixe. Tu dikarî mînakekê ji me re bînî? 100%. Bersiv? Kesayeta min berî yanî berê û niha ne wek hev e. Pir cuda bûye. Heger dem li te vegere paş de em bêjin weke deqeke şano te dixwest ti niviskara wê be yan jî ti lîstikvan be di wê deqê yan di wê şanoyê de. Tu dikarî meselen şanoyekê bêje. Wek deq yan jî weke em bêjin piyesa şano ser dikê, ser sahna şano. Berf jî dêşe ji şanoyên herî xweş ku min lîstiye. Xwezî asta min ewqas baş ba, yanî di wê astê de ba ku min ew nivîs nivîsandiba. Baş. Çi ye ew tiştê ku te şano fêr tu fêr bû ji şano û bandor kir ser jiyana te yî rojane dervî dikê? Ji xwe bawer bûn. Eywa. Zêdetirîn? Hezkirina derdor. Qîmetdayîna her tiştî. Wateya jiyanek rast. Şexsiya Şevînî ya dirist bi çi maskî tê xuya kirin? Mask. Xelk bi wî rûyî li te dinerin. Yanî nerîna te ji nefsa te re û nerîna xelkê ji te re eynî rûyî ye. Ka piçekî tê difikir. Dibe ku hinek hinek min wilo bibînin û hinek wilo. Yanî her du. Kesên ê ku te bi maskê girî dibînin tu çi ji wan dixwazî bêjî? Çawa min fêm nekir. Mesela ana tu xwe dibînî weke rûwekî geş di jiyanê de û xelk jî bi vî rûyî li te dinerin. Ema kesê ê ku bi rûwekî nexweş li te dinerin tu çi dixwazî ji wan bêjî? Ez ne wilo me. Yanî gerek min nas bikin. Yanî ji nêz ve. Heger rolek hat pêşkêşkirin ji te ji alî derhêner û ne bi dilê te be. Wê bersiva te jêr e çi be? Mask. Tu yê çi maskî bide rûyê derhêner? Û bersiv? Em dikarin bi hev re bigihên tiştêk. Yanî ez bêjim çima min jê hez nekir, çima min ji vê rolê hez nekir û em dikarin bi hev re nîqaş bikin. Û heger derhêner ji te bêje ez derhêner im û ez heldibijêrim û ez jî dizanim ku asta te heta kiyê derê yî û min te vê rolê dît wê çaxanê de Ez ê qebûl tê razî be. Di mask pêşiya te ne yek ken yek girî û ez ji te bixwazim ku tu maskekî Ji wana diyarî kesekî tu jê hez bike, tu çi maskî diyarî wî nabike û ji bo çi? Maskê ken. Ji ber ku ken her tim hêviyê didê mirovan û bera her tim ez karibim hêviyê bidim kesên derdora xwe. Hêvî û hezkirin. Te behsa hezkirinê kir ez ê vê pirsê ji te bikim. Hezkirin di jiyana te de bêtir ken dayî te yan girî? Bersiv. Rast. Bersivek rast. Erê. Û zelal. Her du dane min. Yanî ken jî û girî jî daye min her du. Yanî ne tenê ken daye min û ne tenê girî daye min. Na. Yanî ez karim bêjim ji te re jiyana te yî îro nêzîkî kîjan maskê ye? Mask. Çi a herî zehmet e ku tu cumhurekî bi ken bidi meşandin yan bi girî bidi meşandin li ser dikê? Bersiv. A girî herî zehmet e. Ji ber ku dema tu bixwazî hestekî bigînê, yanî hestê girî gelekî zehmet derbasî mirovan dibe. Te ewqas wê rolê hîs neke, jiyan neke, tu nikarî bidê derdorê. Ji ber vê yekê a girî jî ez dibêjim yê herî zehmet e ji ber ku gerek tu destpêkê wê Karîkterî jiyan bikî heya tu bidê jiyan kirin. Lê gelek dibêjin dibêjin mesela ken bêtir zehmet e ji ber mesela komîdya bêtir zehmet e miletê me bêtir wilo bi hest hestiyar e zû diêşe bi êşê bi dîmenên êşê. Ez dibêjim. Ne şert. Ne şert e na. Carna bi gotinekê te dît cemawer hemî keniyan. Yani ew hêza. Belkî serî te bi ser mesela ku hestê dirist di êşê de jî gerek rast bigihêjî wîna heta ku pê biêş û bandor bibe û bi bawerî bi bawerî bi te re biêş. Derhênerek Tu kêfxweş bû te pê re kar kir. Di do çênabin. Yek. Yek, Sarya Golan. Derhênerek tu poşman bû te pê re kar kir. Na ez bi kesî poşman nebûme. Fir di wir de. Na, hemî derhêner jî tecrîbe ne yanî. Dilcan Oso mesela. Dilcan hevalê min e, tu dixwazî ortama xera kî? Na ez Dilcan Oso jî Dilcan hez Oso mana dikim. esasen tu pêr şano kar nekirî ne bes tenê ew filmê an şûjin bû. Erê. Yanî tu bi kesî poşman nebûyî bi Na. bi wek derhêner. Wek lîstikvan tu bi kê rik bû bêtir kêfxweş bû? Yanî ez bi kêr herî behtir lîstime û ez kêfxweş bûm. Di do? Dikayekî bê çi mesela te û didwayî? Em de Xwedê yek di jiyana me di baş be, te wa te kêf kirî di kes di jiyana te di baş be. Na yanî di kesên ku rastî jî yanî Bi hezkirin min bi wan re kar kiriye û di eynî yanî li ser eynî dikê me bi hev re gelek şano lîstine. Em bi hev re giriyane, bi hev re keniyane. Zelal Mûsa, Beraa Hesen. Û yek tenê tu poşman bûyî te pêr kar kirî? Ne du do, he. Waz ê bi te re alîkar bim, yek tenê bes. Ez bi kesî poşman nebûm. Te tu carî qehr ketî di hundirê te? Ji sedema serkeftina lîstikvanekî bi te re. Rast. Na. Yanî çawa dema lîstikvanek bi ser dikefe ez gelkî kêfxweş dibim. Taybet ez dibêjim lîstikvanên me Kurda dema ku ez dibînim ew qas pêşketî ne ez dibêjim xwezî ez jî wek wan pêşketî bim. Bes ez hez dikim. Hevaltî di şano de çi? Hevaltî di şano de ne baş bê, lîstik ne baş e. Li hevkirin çênabe, di encamê de tiştekî nadê beramberî xwe. Gorî gorî tecrûba te di şano de hevaltî te çawa dît? Hevaltên hevalên hawirdorê te. Min di nava koma xwe de hezkirinekî pir mezin jiyan kir. Bi saya hevalê min î komê, bi saya derhiner îro ez li vir im. Yanî hevalên min î ku gelekî bûn alîkar bi min re. Bi derdorê re hinek yanî zehmetiyan em dikişînin. Yanî destpêka ku me dest bi şano kir wek grûp me gelekî zehmetî kişand. Sahna şano ji bo şevîn, zemîneke ji bo keneke ji dil yan girîkî ji dil? Min fêm nekir ev. Dika şano ji bo te wek erdiyakî ku tu ji dil bikeni yan ku tu ji dil bigirî? Ji dil bikenim. Ji dil tu bikeni. Ti carî tu ji dil negiriyayî ser dika şano di rolekê de? Berê. Dikare ji min re rola wê bêjin, navê şanoyê bêjin. Yanî gelek rolên xwe de meselen ji me hatine xwestin ku em bigirîn. Û ji dil û can jî em giriyane. Yanî dema ku me perwerde didît, dema ku me şahidên biçûçik me çêdikirin, di wir de em ji dil giriyane û ji dil keniyane jî. Dema rolek derhêner pêşkêşî te dike, tu çawa têkiliyê vê rolê li dike wek lîstikvan? Dema derhêner rolekê didê min, destpêkê ez dixwînim. Fêm dikim, lêkolîn dikim. Li gelek deveran digerim ji bo ku ez karibim heqê wê rolê bidimê. Bijî. Ti li karakterata digere? Erê. Ne? Yanî mesela mînak. Belê. Rola kesek dîn bidê min. Ez lêkolîn dikim, digerim, kesa dibînim, mesela mînak, ji bo ku ez heqê wê rolê bidimê. Di şanoya şanoyek derbas bû, rolek te tê de bêdeng bû. Ji xwe ez nav cumhur de bûm jî, gelek mamoste li hawirdora min bû jî got ew kesa ku nediaxivî ez çiqasî pê bandor bûm. Ew ew şaşik ma şaşik dora xwe gerandibû. Yani bi xwe esas monodrama bû jî bes te dît ew şexsiyatê han tê de bûn. Bes çima yani gor nerîna te kesî ji te behs kir şevîn got ku no te tê xuyayî bû. Ji bilî ku mesela tu bêdeng bû. Kesî behs kir ji te re. Berê. Gelek kesa got tu bêdeng bû. Tenê min li dû yani li sefarê dixist. Min du cara li sefarê dixist. Ji wê sefara ku min lê didan hez dikirin gelek kes. Yani heta ew kostomê ku min bi kar dan. Yani ji wê hez dikirin. Û yani. Ji ber vê yekê em timî dibêjin bê rola mezin û rola biçûk di şano tune ye. Ne? Du mask li pêşiya te ne, heger ji te bêjim maskekî diyarî kesekî tu jê hez bike, tê çi maskî diyarî bike? Çima? Yani çima ez ê maskê girî bidimê? Ez ê maskê her tim rûkenî. Min got yanî. Û heger maskek em bêjin kesekî tu jê aciz e yan xeydek navbera we de heye, tê çi maskî diyarî wî bike? Sedî sed maskê girî. Ê çareseriya ye ew? Na, çareserî ne ew e lê dibe ku biriya vêna bandor bibe û bibe. Bi ew. Bi ew. Dîsa ez vê gotina hanê dubare dikim wek pirs. Bersev mask, şexsiyatê jiyanî bi mask çi ye? Dawî. Yanî ez nikarim ez nikarim demek dirêj xemgîn bimînim û di rewşeke wilo xemgîniyê de ez her hewl didim bikenim. Pirsê me li wê derê xilas dibin ji kerema xwe re. Wer vê dekê em ê pirsê xwe yî ê dûrî masê berdewam bikin. Ser sera ser çava hatî ez kêfxweş bûm tu bû mêvana me. Ser serê min kirim ki. Şopdar û hezkiriyên şano, xelekeke nû ji bernama Diodrama Dembaş. Mêvanê xeleka me îro Şevîn Xelîl. Tu bi xêr hatî. Sağ ol. Me hewl da li wê dekê ser masê ku ez em bêjin jiyana te bi girî derbas dibe bes na timî tu dev li kenê. Na. Yanî behs dikin ji te re ku kenê te şîrîn û tu timî dev li kenê û timî jiyanê. Hez dikim ji kenê. Ne. Tu bi xêr hatî Şevîn. Sağ ol. Spas. Ez kêfxweş bûm ku tu bû mêvana xelka me. Sağ ol. Û me demek zû dijî min te nedîtî. Wê rojê me silav levdû kir û lo min nizanî û tî. Sağ be. Şevîn tu çawa xwe bi ji xelkê re bide naskirin? Şevîn kî ye? Ez Şevîn Xelîl ji bajarê Qamişlo. Temenê min 22 sal. Temenê min 13 sal bûn gava ez tevlî beşê şano bûm. Û heya niha jî karê xwe yê şano berdewam dikim. Yanî şanoyên te em bêjin hene ana bijî. Geşte bipirsim ji xwe ez zanim ku mesela tecrübeyê te yî ji dervî şano jî hene. Meselê di warê sînema de ne. Ez bêjim di warê rêzefilman de jî yan tenê sînema? Di rêzefilmekî de xelekekê ez lîstim. Lê di sînema de. Hevalkekê min, filmê Hevalkekê min, derhinerê wê Haşim Aydemir, ji lîstikvanên sereke bûm yanî. Di kîjan salê de bû ev? Sala borî yanî 2024. 23, 24. Te berê xwe ji bilî wê filmê han? Na tenê ev. Tenê ev. Ev tecrüba min yekem bû yanî. Çima dubare nebû? Wê dubare bibe. Wê dubare bibe. Tiştek heye yanî di rê digo. Yanî ekîd wê dubare bibe. Ne. Ji ber ku ez berdewam dikim vî karî. Min ji te re pirsî çima te berê xwe da şano? Û şano ji bo te çi, wateya wê çi ye? Dema ku ez tevlî beşê şano bûm ez zarok bûm. Her kesek di kesayeta xwe de tiştekî dibîne. Hinek ji muzîkê hez dikin, hinek ji govendê hez dikin. Yê min taybet min şano hez dikir. Dema ku şano çêdibûn min temaşe dikir, min pir hez dikir. Min kesekî lîstikvan didît ew heyecana min hebû yanî. Min ji ber vê yekê yanî wek zarokekî min berê xwe da beşê şano. Û piştre wek ciwanekî di Koma Teatra Sarya Baran de min cî girt. Min fêm kir ku biryara min rast e yanî. Yanî tiştekî ku ez hez dikim ji dil û can. Ji ber vê. Yanî ew hezkirina te şano ku berdewam bû. Helbet ku hineka alîkarî bi te kir û ew hezkirina hanê di hundirê te de çand ku tu dê weriya hanê berdewam bikine. Yanî ez dibêjim rola derhinera di vê dekê de heye. Rola kesên ku perwerdê didin meşandin heye ne? 100% derhiner rolek pir mezin yanî Rola wî gelekî mezin e. Di grûpa bi grûpa ku pêr kar dike. Dema derhiner û grûpa xwe rehetiyek di orta wan de tune be, ew grûp nikare berdewam bike. Li ser dikê jî ew lîstikvan nikare rehet rehet her tiştî bide. Lê êm ez şanslî bûm. Şansê min hebû ji ber ku ez bi derhinerê ku ewqasî bi min rehet û bi min bûn alîkar. Yanî dikarîbûn bi saetan li ser peyvekê bi mir kar bikin. Bê westandin. Şansê min divê de hebû yanî ez rastî derhinerên wilo hatim. Ji ber vê yekê hezkirina min diha behtir çêbû. Hetanî xeyalên min mezintir bûn. Yanî xeyalên min ne tenê di vir de maye. Yanî ez her tim xeyal dikim ez dibêjim rojekê ji roja ez wek lîstikvan li ser dika Amedê bilîzim. Li ser dika Ruha. Herim Başûrê Kurdistanê, Rojhilat, her çar parçeyê Kurdistanê bigerim, nas bikim û derfetê min çêbibe ku ez li wir lîstikvaniyê bikim. Yanî ew hesretekî min e. Hêviya me ew e, hêviya me ew e. Dema ku yek kedkar be û dema ku yek berdewam be û dema ku yek xweydanê li ser wê dikê birjîne, helbet wê bigihê wê ma wê armanca xwe. Hêvî ji serkeftinê meztir e, ne? Erê. Ne, vê Belê. Baş. Me behsa sînema kir. Sînema te wek tecrîbe derbasî sînema bû. Te çi cudahî dît navbera sînema û şano de? Wek cîhana sînema çawa bû? Gelekî cuda ne ji hev. A. Mesela her tim min xeyal dikir ez li pêşiya kamîrê sînema bisekinim. Yanî ev xeyala min bû. Min digot rojekê ji roja ez ewqas xurt bibim derhinerek bêje yanî were di filmê min de bilîz. Min her tim ev xeyal dikir. Dema ez çûm gelkî cuda bû ji hev. Em bêjin şano û sînema cudayî hev in. Şano di hemî hestên xwe û bi Erê bi taqeta û enerjiya xwe bi enerjîkê gelkî mezin û zindî û tu li ser dikê çi dikê. Sînema gelkî sakîn e. Kesayeta te çawa bê, rola te çawa bê bi kil besate, bi selisbûn yanî tê xwestin. Dema te herekekê mînak tu hinekî mubalix bike. Overe tê hebe, rast e, belê. Li kamîrê yanî xuya dike yanî dibê qeba. Ji ber vê yekê gerek tu gelkî hakim bê. Yanî di navbera şano û sînema tu gelkî hakim bê. Yanî tu karibê belkî gelek lîstikvan yanî em bêjin nikaribin di şano û sînema di eynî demê de bilîzin. Û gelek şano em şanogeran em dibînin li ser dika şano gelkî jî hatîne. Dema di filmekî dilîzin em rola wî hez nakin. Ji ber ku zehmetiyan dikişîne. Helbet ev tiştê hane heye. Û hinek di jî hene di sînema dikar dikin û ser dika şano jî wek dibêje yanî ne serkeftî ne sed sedî em bêjin. Rast. Dema ku em yanî îro ro wexta ku wek şevîn berpirsiyatiya te li ber hemberî şano dişî yanî mesela em bêjin dema ku behsa rola ciwanan dikin şano de. Yanî şevîn dema ku. Wê hunera hanê dibîne, çi ji xwe dibêje? Çi monolojekî di orta te û nefsa te çêdibe tu dibêje çi ji min tê xwestin ji bo şano? Dema ku ez hinekî bibînim ez dûrî şano ketime ez ji xwe şerm dikim. Yanî ez dibêjim çawa ez dûr ketime. Gerek her tim em wek ciwan ez vê dibêjim. Ez dibêjim ciwan yanî taybet lîstikvan gerek gelkî bixwînê. Helbet. Gelkî lêkolîn bike. Helbet gelkî temaşe jî bike. Û temaşe bike. Kesekî ku nexwînê û lêkolîn neke tenê bilîzê qels e. Û carna jî gerek lîstikvan ne her tim bilîzê. Gerek demekê bixwînê, temaşe bike, guhdar bike hetanî ku carek din derkeve ser dikê. Ne her tim li ser dikê be yanî. Em bêjin di mehê de her meh li ser dikê be. Ji ber ku gerek bixwînê, gerek nas bike, lêkolîn bike. Te behsa mesela ku ne her dem lîstikvan divê ne ne biwa berhemayî. Yanî berhemek xurt û bi giraniyayê hebe baştir e ji deh berhemên ku em bêjin hema tên meşandin yanî. Ji ber vê yekê ez dixwazim ji te pirsim wek ana karê te yî anha ê heyî şevîn kwê dekê mayî ana? Anha ez tevlî perwerdeyek şano bûme. Perwerdeya şano. Perwerdeya lîstikvaniyê. Jî. Lîstikvantiya sînema û em di berê jî a şano dibin. Ez tevlî vê perwerdê bûm. Mamosteyek ji Şamê hatiye perwerde didê ez jî wek lîstikvan tevlî bûme. Em wek grûpekê ne em bi hev re perwerdê dibînin. Çawa yê çawa tê meşandin? Yanî şevîn ji xwe tu çend perwerdar derbas bûyî? Te dî te behs kir, te behsa derhinera xwe kir mamoste Sariya. Te behs kir çi qasî rola wêna ji bo te bi giring bû, çi qasî te pêş xist ji hem ji alî perwerdekirinê hem ji alî hêza hundirîn, hêza jinê ji ber jin e. Dema ku derhiner jin be û têkiliyê bi jinê re bike helbet wê wê encamekî gelekî pîroz wê wê em ê bibînin ser dikê. Lê perwerde em bêjin vê perwerdeyê de çawa dibîne, çawa dinirxîne? Çi qas jêr mayî perwerda we? Heftiyek Heftiyek mayî. Wê biqedê. Her mamosteyek tu tecrîbeyekê jê digirî. Yanî ne heme mamoste asta wan profesyonal in. Na. Kêmasî jî hene û tiştên wan pir baş jî hene. Gerek lîstikvan tiştên herî baş bigire. Wek gur bê lîstikvan. Dema kesek tiştek got heman wî tiştî bigire. Ji ber ku lîstikvan ne wilo be pêş nakeve. Binivîsê. Derhiner çi got, mamoste çi got, ê perwerdê dê çi got gerek binivîsê li cem xwe. Çawa ji perwerdê vegeriya wan tiştan li cem xwe binivîsê. Û her tim jî lê vegerê. Û min tecrûbeyek baş jî ji vî mamostî girt. Belkî çandê me ne wek hev in lê tecrûbeyekî me yî baş yanî. Yanî dikar yanî gor ji te fêm bikim em bêjin tecrûbeyek baş belkî ji alî pratîkî de ne? A ji aliyê pratîkî de. Ji aliyê te teorîk de em bêjin nazarî de meselen em bêjin yanî çawa ji te bêjim dema te dî em behs dikin em vêna dibêjin em dibêjin lîstikvan divê perwerde bibe li ser dikê. Teknîka a a lîstikvaniyê li ba wî çêbibe. Ew xeyalê lîstikvaniyê li ba wî çêbibe. Ew tevgera laş, ew tev em bêjin çawa bi kar bîne hin tiştên hundirîn û derve. Te dî car erebî jî dibêjin ew zakire înfîaliyê û ev mesela tiştên monolojên hundirîn, monolojên ê derve û ew tiştana li te zêde kir. Ne wilo? Li te zêde kir yanî te yanî wek dibêje asta te bêtir pêş xist. Asta min î a ku lîstikvaniyê gelkî Teknîk wek em bêjin milê teknîk gelkî baş teknîkê de baş baş derbas kirine. Yanî wexta te ev tecrîbe hanê te te derbasî vê tecrîbê bû wê çaxê te çi xwe got? Te got mesela wela ez bi hacetî tiştên wisa bûm ji bo mesela em bêjin. Lîstikvan her tim bi hacet e. Yanî ez nikarim bêjim ez lîstikvanek im, ez têr û tijî me, êdî perwerde ji min re ne pêwîst in. Na, pêwîst e her tim tu perwerdeyê bibînî. Ji ber vê yekê li kur perwerdeyekî şano vebe gerek ez tevlî bibim. Yanî gerek lîstikvan hemû tevlî bibin. Ji ber ku gerek her tim di nava perwerdeyê de bin. Helbet. Şevîn ka em vegerin paş tu biçekî. Em bêjin Şevîn destpêka te behs kir te got 13 sala de hezkirina wek bêjin ne em bêjin ne hezkirina şano em bêjin hezkirina lîstikvaniyê di dilê te dihat şandin. Bes belkî meselen cara yekem got te şano ca dît. Te ew hestê zindî dît. Ki ez ji te bipirsim. Belkî belkî ev cara ewil ez ji wan a dipirsîm yanî belkî ne ne dirs bi sedsedî jî yanî em bêjin Şevîn lîstikvana şanoyî yan a sînemayî? Şano. Yanî em bêjin meselen em bêjin wek vê em em bêjin di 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 îhtîmal pêşiya te hene. Yek ji wana hilbijêr. Şano, sînema. Şano. Şano. Sînema baştir e law. Na şano hez dikim pir. Kêfa te ji medya û reklama û sînema te dît belav dibin. Wala kes şano kes şano kes wan nas nake. Na şano ji min behtir xweş tê. Ne? Dema ku şano bi dawî dibe Cemawer ji te re çepika dixê, ew çepik hêjayî. Ew hêjayî xelata herî mezin e. Xelata herî mezin dema kesek yanî ew qas te hez ji te hez dike û ji te re li çepika dixê. Û ji ber ku cemawer cuda ne, ne kesek yanî tenê tê, ji hemî fiyetên civakê tên. Bijîşk tên, endizyar tên, kesên zane tên, nivîskar tên û hemî jî ji te re li çepika dixin. Ewana serkeftinek herî mezin e. Dîsa zî vegerim ser gotina te, tu dibêjî ne ne her dem ku mero ser lîste ser dikê be, gerek mero xwe perwerde bike û xwe ava bike ji bo ku astekî mero xwe dubare neke. Lê car caran mero xwe dubare dike ne? Ka em vegerin karê te yî destpêkê. Karê yekem navê çi te derbasî dika şano bû? Tabloya Hodê. Tabloya Hodê. Şanoya zaroka bû? Şanoya zaroka bû. Derhênerê wê Welîd Umer bû. Pêr kar kiriye mamostekî yanî asta wî. Rewşa wî tenduristî piçekî ne baş e. Erê piçekî ne baş e bes asta wî baş bû. Piştre diziya bexçe. Silava Brahîm destpêkê derhênertiya wê dikir. Piştre ji ber rewşekê çû îdî Sarya Golan hat. Mamoste Sarya di wê şanoyê de dest bi kar kir yanî dest nû perwerdê bi mer kir ji ber ku em grûpa zaroka bûn. Piştî wêna me du sala destpêkê perwerde dîtibû. Piştî wêna biriya mamoste perwerde hat vekirin. Em bêjin beşê lîstikvanî tê de hebû, dîroka şano tê de hebû, strêj kondisyon hebû laş. Me nêzî şeş meha me ev perwerde dîtin. Yanî tenê karê me perwerde bû. Piştî wêna bi şanoya destpêkê ku wek koma Teatra Sarya Baram derketin, şanoya jina bi tenê bû. Jina bi tenê. Şanoyek pir balkêş bû ha. Pir balkêş bû û şanoyek em bêjin çawa bû gelek pirsgirêk Pirsgirêkên ku yek newêre nêzî wan bibe. Em nêzî wê bûn. Û nêzî wan bûn. Ji xwe min got min got yanî serkeftina herî mezin ku pirsgirêkên ê ê herî giringî ku ku milet yanî em bêjin kesin wilo derbas dikin berçav derbas dikin û li ser wana sekinîn. Û ji xwe deqa wê nas dibêjim Dario Fo. Dario Fo. Dario Fo yanî ew nivîskarekî îtalî navdar e. Navdar e yanî di şanoya bi duwê de. Şanoya bi dû wê de ez diqîrim. Ez diqîrim. Diqîrim. Ew şano monodrama bû ez lîstim. Erê rast e dêwra min. Ewana ji bo min gelkî taybet e. Ji ber ku di wê demê de wekî qîrîna xwe min dît. Di wê demê de pirsgirêkê min ê derdor hebûn û çawa şevîn derkefê ser dikê û jinek çawa derdikefê. Ez her di nava berxwedaniyê de bûm, min digot ez bidim îqnakirin û derhiner di wê dema hesas de got nasekî wilo heye nivîskarê wê Dario Fo ye. Got lê hûn nikarin bilîzin. Yanî ev hîle bi mer meşand got hûn nikarin bilîzin. Wê çaxê ez rabûm min got na ez dikarim bilîzim. Û ez li ser xebitîm. Ji ber vê yekê gelkî taybet e ji bo min ew şano. Piştî ez diqîrim. Aştî di baskê çûkê de. Ew 2021 bû. Ew şanoyan mezin ji bo zarokan. Belê. Ji xwe ez di komîteyê de bûm çay. Yanî şanoyek çawa bû bi rastî ez bêjim xelata sînografiya we bi dest xist yanî ew hêja bû ha dema xelata sînografiya ne xelatek hindik a dema got wa renga bibîne ma esasen şert û mercê şanoya zaroka reng e û dema reng hat yanî bi pêk hat helbet ew şanoya hanê serkeftî piştre Berf jî diêşe. Berf jî diêşe. Ez bêjim ew şanoya te yê dawî bû? Ew şanoya me yê dawî bû. Wek kom? Wek grûp. Wek grûp, aha. Berf jî dêşe, ew şanoya me yî dawî bû û me di festîvalê de em lîstin. Ji xwe lîstika me di wê demê de xelata yekemîn stand. Baştirîn ez bêjim baştirîn deq û baştirîn lîstik we bi dest xist erê? Erê. Û lîstikvanê duyemîn. Lîstikvana duyemîn. Duyemîn. Sema. Erê we bi dest xist ez bêjim hevala we bû di grûpê de. Di grûpê de bora bû. Piştre wek şevî? Piştre em dest bi perwerdekirinê kir. Xwe vegerim, perwerde bikim. Yanî me karekî wilo kir ku em îdî ser xwe yanî kar bikin, bişoxilin. Nêzî salekê ez hinekî bi xwendina xwe ve mijûl bûm. Ji ber ku dema min bekelorya xelas kir, Peymangeha Bilind a Hunerê hîn nevebûbû. Min jî berê xwe da mafnasî, mafnasî xwend. Ez yanî sala min î dawî ji ber ku sala herî zehmet bû ez hinekî pê re mijûl dibûm yanî behtir demê xwe wek em bêjin meşrûê xwe yî texerruc û wilo lê em her di nava yanî em dixwînin em her xwe perwerde dikin her pirtûkan dixwînin nas dikin û Baş bijî ji te re wele. Anha tiştekî nû heye di pêşiya te wek şano, wek rolekê. Te bêriyê kiriye? A gelkî bêriya yani ez derkem ser sehnê. Baş e çend sal te derbas bûyî tu dûrî dikê ketî? A bes hîna jî ew hezkirin û ew kelecan û di vê perwerdê de mamoste hin meşhed yanî çêkirin pir cuda bû. Yani demekê tu vedigerê tu xurtir vedigerê, tu bihêztir vedigerê, tu bi wê hezkirinê vedigerê. Ê min jî min ev tişt jiyan kir. Tiştekî nû heye yanî pêş pêşerojê de di demên nêz de? Dibe ku hebe. Yanî tu amade yî ku meselan bêjin rolekê wilo baş gor şexsiyat e tu amade yî ji ji lîstikvaniyê? Eva ya jî wek reklamekê ji bo kesên derhiner yanî. Belkî ana şanok cem hebe. Belkî ya îhtîmalê ye. Wilo reklameke we ye. Ez ê vê pirsê ji te bikim. Ji xwe pirs dubare dibe jî. Û ez timî jî wê dubare jî dikim. Ez dibêjim wê dubare dibe. Xewna te şano çi ye? Rojekê ji roja ez bibim lîstikvan ji nav lîstikvanên jin yê herî baş ku ez karibim rojekê ji roja bim derhinerek jin ê herî baş. Yanî ev xeyalê min in. Xeyalê min ew in ku rojekê ez derhinertiyê bikim her kes bêjê her bijî. Ne hema wilo derbas bê na. Gerek pir baş bê. Ji ber vê yekê xeyalê min her ew in. Gerek ez bigihêm wê asta ku ez derhiner derhinerek pir baş bim. Taybet derhinerên jin kêm in. Ez pir dixwazim jinan perwerde bikim. Tişta li cem min hemî bidim wan. Çi ji destê min were ku ez tiştekî biçûk jî zanibim ez her bidim wan. Yanî her pêş bikevin. Her wilo xeyal dikim. Yanî gorî min ji te fêm kir dibêje ji sedema ku jin wek derhinerên jin kêm in tu wek erkekî li ser milê xwe dibîne. Ema wek hezkirina te yî hindirîn ji alî şano de. Ew hezkirin her heye. Ew hezkirin jî heye ku tu wek derhinerekê bide meşandin ne. Di navîn pirsgirêka me di meseleyên deqat jî hene deqê şano wana dijî. Berê. Ez her tim dibêjim, ez dibêjim li cem me pirsgirêkên lîstikvanan tune ne. Pirsgirêkên. Deqên şano hene. Deqên şano hene. Û derhêner? A. Ne ez vekirî bêjim ew yanî heye ji ber ku lîstikvan girêdayî derhêner e. Tu nikarê bêjî ev lîstikvan lawaz e. Ji ber ku dema ku derhêner pir pêr diwestê, pir kar dike. Encamekî baş derdixe. Encamekî baş derdixe. Wekî din xewna te yî şanoyî em bêjin mesela di rewşa şano de tiştekî wilo wek xwestekek te tu dixwazî bêje çi pêwistiyê şano ne? Wela şano giş pirsgirêk in ez dibînim pirsgirêkê te tune di şano de. Na pirs... Tên vê dekê kezeba min re jî dikin giştî şano. Hê pês poşman bûme. Belkî ew çareser nakin. Ne ew çareser yani ew berpirsyar in. Ew berpirsyar. Yani tu dibînî mesela anu şano çi jê tê xwestin rastî? Em bêjin ji dervî got mesela wek şexsiyê te. Gerek derfet gelekî jêr vebin. Gerek em zehmetiyên derfetan nekişînin. Ji bo şano çi were xwestin gerek derfet vekirî bin. Em pirsgirêk em nekişînin em bêjin filan tişt ji me re pêwîst e em nikarin bînin. Na gerek hemû derfet hebin. Ji ber ku dema hemû derfet ji bo şanoger hebin wê demê pêş dikeve. Xweziyê xweziyê te û xweziyê xweziyê xwe jî ez ez tevlî xweziyê te dikim û ez dibêjim ya Reb rewşa şano baştir bibe ya Reb. Ez gelekî kêfxweş bûm Şevîn. Sax be. Tu got dixwazi gotinekî wilo bi dawî bêje tiştekî wilo di dilê te dimayî tu bêje. Spas ji bo ke her kesên ku bi mir kar kirin rojekê ji roja û tiştekî biçûk jî dabin min. Ez kêfxweş im ku min ew kes nas kirin. Bi saya wan ez pêş ketim, xeyalê min mezin bûn. Yanî derhinerên ku min bi wan kar kirine bi hezkirinekê mezin ez ji war dibêjim spas ku îro ez li vir im. Ew ê ti car ez keda wan ji bîr nakim, ez ê wekî erkekî û her tiştî bigirim ser milê xwe ku rojekê ji rojan wek wan ez karibim kar bikim. Wala bijîştin saeta te xweş. Spasiyeka me jî nake. Spasî berê te got tu spasiya kê dikê. Te wilo kir, te tev hev kir. Spas ji bo te jî we derfetek da min ku îro ez tevlî bernameyê we bûm. Hewlo ha. Ez bi hêvî ve bernameyê we her serkeftî bin. Ser serî sax qurban. Ez gelekî kêfxweş bûm wî kenê te şêrîn bi hatina te ez jî geş bûm. Rastî hêviya me ew e. Got şano em erkek ser milê me yî. Em her kes berpirsyar e ku pêş bikeve. Em ji gazina derkevin. Wala. Em ji gazina bes mu keyfkî xwe çêkin. Îro îro em me digot havîn xilas bûye ala esas em ketin payîzî de bes wa havîna me dubare dibe. Ka me xelekê bi dayî bikin ji bo ku em ji vir derkevin. Ez ke pir kêfxweş bûm hêviya serkeftinê ji bo te spas sal e. Şopdar û hezkiriyên şano. Vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernama Diodrama. Heta xelekeke nû li benda me bin ser ekrana Rojava. Diodrama Silav.